Li ser vê mijarê me mîvanekî stûdyoyê heme hinekî pêra munaqeşe bikin li gel Berêz Katû Se'dullah şirovekarê siyasî ji bo karûbarên Amerîkayê. Berêz Katû bi xêr bê. Spas Hawar Xan. Destpêkê dam dixwazim bizanibin lihevkirin bi dirustî çêbû yan hêviyek li ser vê yekê heye ku lihev bikin li ser pirsa Sûriyê ev çend sala vekêşaye? Serekiyê spasiya dikim û min divê tewlîka bêjim Pîrozbayiyê li miletê Kurd bikim û li pêşmergê qehreman taybet Serok Barzanî bo serkeftina û rizgarkirdina Şingarê. Û ev rûkeja û hadîsa li Parîsê rû day, rastî em gelek pê mutesir bîn û hêviyê dikîn bo birîndarê wan jî selametî û saxî. Belê em heke bizivirîn Berî salekê ji berî nûke û mutemera Cinêvê çêbî û dabînîn her car de kom bin, belê pêk nedihatin. Rûsya reyek hebî, Amerîka reyek hebî. Bes ev şeş heyvê diborîn me dît ku civatek çêbî piştî tedexula Rûsya di Sûriye de eskerîyen û dîv de jî me dît Amerîka stratejiyeta xwe ya eskerî bedil kir. Ev e bo mayê şeş heyvan e wekî em zanîn du cara. Yanî tu bêjî ji ber stratejiyeta wê yan ji guhartina vê stratejiyeta Amerîkayê lihevkirin li gel Rûsya çêbibe, kartêkirina wê hebû? Tebîî de bi te bêjim yanî wextê Amerîka hatî stratejiyeta xwe bedil kir berî şeş meha me divêt xelk bizanitin ku wextê General Austin û General Allen hatin du cara kombîn gel Serok Barzanî kirin Û ev îstîdadetê te Şingalê ne dihî û pêr bîn ku van şeş heyva de amaca Şingalê ya êkê e rast e rizgarkirdina Şingalê bî. Baş e. Belê li vêrê. Kartêkirina Sûriya me hinekî mijar têkel kirin. Em dixwazin vê yekê bizanibin ku niha mîvanê me li ser hîn nerîna te li ser Şingalê û operasyona Şingalê maye yanî tu behs bikey. Tu dikarî berdewam bî. Belê, spas. Dê axirî ev e rebitkiriye pê ku duv e. Baş e. Ev ê girêdanê ji me re bibêje ji bo ku em bizanin çi kar tê kirina operasyona rizgarkirina Şingalê hebûye li ser stratejiyeta. Wextê me dîtî ku Amerîka stratejiyeta xwe bedil kirî li ku ew rêka reîsî ku em dibînî Reqqa û Mîsil pêk ve rebitkiriye. Wextê Amerîka seh kiriye ew yanî Şingal kefte nîveka van her du menteqa de. Nûke piştî rizgarkirinê dam kurd bikîn, DAIŞ heç ku te her du çengê tu wê qusandîn. Eger em bibînîn dihî û evrûke de gelek muhawele kirin ku ewa li Fransa çêbî, evrûke ku li Hewlêrê. Ji bo alîgirên xwe bibêje hîna yanî. Yanî divêtin yanî wekî êke nizanit çi bike tê dîka. Nûke li vêrê Tesîr jî kirin li Nemsa ku ev rûke her ku dem yanî têra me bike em dixwazin ji ber ku mîvanên me hîn mane hin pirsên me yên din jî mane. Ez dixwazim ser civîna Viyenê rawestim. Li ser civîna Viyenê hin biryarên nû hatine dayîn yanî ew biryarane jî bi nisbet gelê Sûriya gelekî girîng bûn vê qonaxê de. Tu çawa li vê civînê dinerî? Vêca dihî wextê ew rû dayê li Parîsê wel van 20 dewleta kir. Ku dî şevê dî kombîn kirin, wekî me dîtî Kerry derket û gotî Obama yekser li gel reîsê Fransiyana stratejiyeta xwe bedil kirin. Stratejiyeta wan wekî me zanî ku Kerry gotî êk mah yanî êk meh da wana ku kom bibin opozîsyon yanî çi dibê muaraza Sûrî gel hikûmeta Sûriye. Bes bi şertekê negehite êkî January ku vê Piştî heyvek dî, heyvek û nîvê dî. Li vê rê çi goranî çêbî? Wekî em zanî Rûsya digot ne, lazim Beşar Esed bimîne. Hewata Rûsya jî hinek nermî nuand ku Rûsya mecbûr bî piştî ya bi serê Rûsya hatî, ew teyara DAIŞ'ê hatiye dî, dît Rûsya jî dibîne ku hindî piştgîriya Esedî biket ku çi feydeyê tê de nîne. Yanî Îranê bû Beşar Esedî diket, Rûsyayê dikitin, bes tu yê dibînî wez'ê Sûriye çi hel nehatine Carekê kartêkirinê li Îranê jî bike di vê vî warî de li ser. Ev ew îdiya ev karê terorîst li Parîsê hatî danê dê gelek xerîta bedil kitin û dê gelek sanehî wez'ê menteqê dê carek dî çunku wekî ev rûke min gulê bî ku Fransa gotî dê caba me bo DAIŞ'a gelek gelek dengekî vedit û dê wan êşînitin jî. Gelekî spas ji ber ku dema me gelekî kêm bû her çawa bi hatina te em kêfxweş bûn zor spas bo te. Zor spas. Belê şirovekarê siyasî Katû Se'dullah mîvanê me bû la stûdyoyê gelekî spas bo te.